بەڵێ هەر لە قامیشلو دەمێنمەوە عەبدول حەلیم سلێمان ڕۆژنامەنووس لەگەڵمە بێ ئەو لەگەڵی قسە دەکەم زیاتر سەبارەت بە ڕەوشی قامیشلو و ڕۆژاوای کوردستان. بەڕێز عەبدول حەلیم سپاس کە لەگەڵ کوردستان 24 تۆ لە قامیشلویت لە نزیکەوە ڕووداوەکانی ڕۆژاوای کوردستان و سووریا دەبینیت ئێستا لەوێ چی دەگوزەرێت ڕەوشەکە بەگشتی چۆنە؟ سپاس کەکۆ حاجەت نەی ji wergirtina kurmancî soranî tê digihên. Rewş li deverên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet li deverên Kurdî yanî ew şer û alozî li deverên ê ku rû dane nexasim li Tebqayê û li derdora Reqayê ew şer û pevçûn li wan dera heye herwiha li derdora bendava Tişrînê û li deverên alî Dêrezorê. Rewşa a ku niha em tê de yanî ji bo Kurda ne kêmî ew rewşa a ku di dawiya sala 2012 de rû da dema ku komên Artêşa Azad wê demê dixwestin deverên Kurdî tev de dagîr bikin û kontrol bikin. Niha di heman rewşê de yî deverên Kurdî û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Piştî belkî ew lihevkirinên ê ku di navbera Dîmeşqê û Hêzên Sûriya Demokratîk çêbûn û neçûn serî Dîmeşq lê zîvirî wê bi cî nekir gelek tişta her wiha li yanî ew ew lihevkirinên ku çêbûbû jî û û bi serpereştiya aliyên Amerîkî û navdewletî ta vê radeyê binpê tê binpêkirin. Bowlo yanî rewşeke nû tê Dirustkirin ji aliyê hikûmeta Dîmeşqê ve dixwaze ku fakterên nû li ser rûyê erdê ava bike. Her wiha yanî pêleke koçberiyê ez dixwazim vê yekê bînim ziman çêbûyî ji deverên Tebqayê bi taybet. Ew jî ew kesên piranî ew in xelkên ê ku ji Efrînê derketibûn bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û ji wê de hatibûn Tebqayê çi di sala borî de dema ku li Şehbayê bûn hatin ya jî berî demekê ku hatin. باشە بەڕێز عەبدولحەلیم ئەو خەڵکەی کە لە تەبقە دەڕۆنە دەرەوە بەرەو کوێ دەڕۆن؟ ئایا شوێنێک هەیە کە بتوانن خۆیانی بگەیەننە ئەو شوێنانە بەتایبەتی بارودۆخی مرۆیی چۆنە ئێستا لەوێ ئەگەر خەڵکێک بیەوێت لەوێ بچێتە دەرەوە ڕێڕەوی مرۆیی هەیە بۆ دەرچوونیان؟ یا بە گشتی دۆخەکە زۆر لەوە خراپترە کە دەیبینین؟ ئەو چالاکiyên leşkerî ji aliyê Hêzê Sûriya Demokratîk dixwest derketineke bi ewle ji wan kesa re dabîn bike da ku bi riyek ewle bigihêjin deverên Hesekê û Qamişlo ji do bi Piştî nîvê şevê dan rê, ew rê yanî hat ewle bû, dikarîbûn bigihaştana lê di rewşek mirovahî zehmet de ne. Ji ber ku piraniya wan ev cara çarayê koçber dibin di van salên cenga a Sûrî de. Yanî ev cara yekê, cara çarayê çêdibe. Careke ji Efrînê yan careke ji Helebê bo Efrînê û ji Efrînê bo Şehbayê û Şehbayê ji bo Efrînê bo Helebê û ji Helebê bo Tebqayê û ji Tebqayê ji niha nav deverên Kurdî Hesekê û Qamişlo. Niha piraniya wan berê xwe dane Qamişlo û li wir bi cî bûne. Yanî rewşa mirovahî a van kesan bi sedan malbatan e. Hîna hejmar nehatiye naskirin bi temamî bê çend e. Lê rewşa wan ne baş e, zehmet e. Nexasim ku rewşa Seqayê jî gelekî xirab e. پێتان وایە کە ئەم ئاڵۆزییانە هەر بە لە ئێرەدا دەوەستن یا پێشڕەوییەکانی سوپای عەرەبی سووریا بۆ ناوچە کوردنشینەکانی دیکەش هەر بەردەوام دەبێت و ئێستا ئەو هێزانە لە کوێن، تا کوێ پێشڕەوییان کردووە و گەیشتوونەتە کوێ؟ Xwanê diyar e ku hikûmeta Dîmeşqê bi artêşa xwe yî nuh a ku xwedayî ser hev dixwaze deveran bi zorê bi rewş bi alavên leşkerî kontrol bike, pabendî wan lihevkirinan nayên û naxwaze cîbicî bike jî yanî ev ya wek prensîp yanî hat xwanê kirin ti pabendiya wan bi Rawestandina şer ta vê gavê tune ye. Deverên ê ku yanî şer û pêkdadan tê çêbû Tebqayê bû. Ji xwe yanî belkî ana nema tê di rû dide ji ber ku Hêzên Sûriya Demokratîk jê vekişiya ye. Derdora Reqayê hebûn lê rewşa Reqayê aram e. Her wiha di deverên. Derdora Bendava Tişrînê ku dikeve başûr rojavayî gundewarê Kobanê û ji xwe yanî ew berê bi meha wek dibê şer li û pêkdadan li derdora wê çêbû dixwestin ku kontrol bikin lê nikarîbûn. Niha car di hewldanê wan heye. Her wiha li deverên em bêjin li deverên Dêra Zorê jî şer û pevçûn di deverna de heye. Tevî ku Hêzên Sûriya Demokratîk ji gelek devera jî yanî vekişiyaye xelkên wê wan wan devera ku ew bi xwe yanî berê jî cî bûn ew niha rakirine çek û li wê dekane. Lê hikûmeta Dîmeşqê bi awayê xwe yê leşkerî هین نەگیهاشتی گەلەک زۆر باشە ژمارەیەک چەکداری هۆزەکانی عەرەبیش لەو ناوچانە هەن ڕوانگەی سووری کەمێک بەر لە ئێستا بۆ کوردستان 24 باسی کرد کە چەکداری هۆزە عەرەبەکان لە هەندێک ناوچەوە کۆڕەقە و تەبقە چوونەتە ڕیزی سوپای عەرەبی سووریا و هەسەدەیان بەجێهێشتووە ئایا لەو ناوچانەش بە هەمان شێوە ئەم هۆزانە لەگەڵ سوپای عەرەبی سووریا بوونە یا چ جموجۆڵێکیان هەبووە بە تایبەتی؟ Ev rewş zêdeyî carekê çêbûyî li van deveran. Di salên borî de dema rejîma Esed jî hebû. Yanî dema ku ew hêzên ê hozên erebî çêkiribûn ji û dihat piştgiriya xwe ji Tirkiyeyê jî digirt her wiha ji rejîma Esed û mîlîşyeyên Îranî digirtin. Dema ku yanî di nav re êrîş dikirin, di sala 2023 de êrîş kirin, car di jî gelek çekdarên wê deverê xwe kirin yanî çekdarên bi ser hozên erebî ve. Lewra yanî ew dever tim guhertinên wilo bi vî rengî çêdibe. Ne gelekî yanî Em bêjin surprise bû ku ev mesele çêbibe ji ber ku yanî berê çêbûye. Her wiha bi awayekî din jî yanî ez dixwazim vê yekê tekez bikim. Yanî tenê belkî wek wek lihevkirin be yanî lihevkirinek meydanî be dema ku yanî ji bo Girjî çênebe û alozî çênebe ev dibêjin vay em di devera xwe de ne ne gerek e win pêş bikevin ji aliyê hikûmeta a Dîmeşqê ve va em bi we re ne û win yanî dikarin neyên vê deverê ji bo û dibe ku yanî ev ev yek jî koalîsyona navdewletî jî yanî haya wê jê hebe ji ber ew dever çi di warê aborî de wek deverên Neft û gazê her wiha bingehên eskerî ê leşkerî ê koalîsyonê û her wiha yanî kampa Holê jî li wan devera heye. Bolo yanî ez hebûna koalîsyonê dûr nabînim. باسی دێرەزۆری نەکردووە ئێستا لە دێرەزوور چی ڕوودەدات بۆچی باسی ئەو ناوچانە ناکات؟ Ev xala agim ana gotî ji ber ku yanî ew dever Rojhilatî Ferat û Rojhilatî Ferat eger em bala xwe bidênê berî çend roja dema ku lihevkirin çêbû vekişîna Hêzên Sûriya Demokratîk ji Dêr Hafrê ji bo Rojhilatî Feratê hikûmeta Sûrî jî yanî pêşwaziya wê yekê kir û got baş e ku vegerin Rojhilatî Feratê. Wateya wê ew e diyar e ku lihevkirinek heye bo vekişandina hêza li yanî Rojhilatî Çemê Feratê. Tiştê ana rû dide yanî ev e li gor çavdêriya min ez dibînim ku hikûmeta Dîmeşqê dixwaze fakterî nû li ser rûyê erdê bi cî bike û dema ku hin hin erebeyên we ne gelek ne hêzek mezin Ji aliyê Dêra Zorê bajêr derbasî Rohilatî Çemê Feratê bû lê ne bi wê hêza mezin e. Ji bo wilo yanî tevgera hikûmeta Şamê a Dîmeşqê sînordar li wê deverê ji ber ku girêdayî bi bi gelek yanî bingehên stratejî ê girêdayî ne tenê bi Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha bi koalîsyona navdewletî çi hebûna wê leşkerî û her wiha a emnî ji bo mesela kampa Holê û girtingehê ê ê li vê deverê. Mebesta min ew e rewşa a ku şerê li dijî DAIŞ gelekî ana berz bûye ew ew egera ku û çalakiya wan pirtir bibe û vê rewşa tevlihev a têkil ji xwe re wek ferzendekê bibîne. Şansekî bê bo bêtir tevgerê bike. زۆر باشە بەڕێز عەبدولحەلیم جەنابت ڕۆژنامەنووسی لە نزیکەوە بێگومان بەدواداچوون بۆ ڕووداوەکان دەکەی ئەمەوێ لەبارەی دۆخی ئەو شەڕ و پێکدادانە بزانم بە تایبەتی لە ئەو ناوچانەی کە بەرەبەیانی ئەمڕۆ سوپای عەرەبی سووریا چۆتە ناو ناوچە کوردییەکانەوە وەکو ڕەققە و تەبقە و چەند شوێنێکی دیکەی پارێزگای حەسەکەوە. ئەمەوێ بزانم هیچ لەم گرژی و ئاڵۆزیانەدا خەڵکی مەدەنی زەرەر و زیانی بەرکەوتووە؟ هیچ هەواڵێک لەم بارەوە هەیە کە خەڵکی مەدەنی قوربانی ئەم ڕووداوانە بووبێت؟ بەلێ بێگومان یانی ئانا di nexweşxaneya a Qamişlo meseleyê dana xwînê bexşana xwînê xwestine diyar e ku birîndar hene lê heta vê gavê hejmar çi qeysê em nizanin yanî diyar nebûyîne Ew amarên ê deqîq çênebûne lê bêguman yanî dema ku şer çêdibe li çi deverê kesên sivîl dibin qurbaniyên vê yekê. Şer û pevçûn berdewam in li gelek ciya. Bo wilo wê hejmara qurbaniyan yanî egera wê heye ku bilindtir bibe. باشە بەڵام ئەو ناوچانەی کە ئێستا شەڕ و پێکدادان تێیدا بەردەوامەوە سوپای عەرەبی سووریا بەرەو ناوچانە پێشڕەوی دەکات بەشێکیان زیندانی چەکدارانی داعشی تێدایە ئەگەر ئەمانە بکەونە ژێر کۆنترۆڵی سوپای عەرەبی سووریا و حکوومەتەوە چ مەترسیەک بۆ سەر و ناوچانە بەگشتی دروست دەبێت و هەروەها ئەگەری سەرهەڵدانی جارێکی دیکە شەڕ و پێکدادان و زیندووبوونەوەی داعش لەو ناوچانە. Gelekî bilind e, nexasim ku berê jî yanî helwestên rayedarên hikûmeta Dîmeşqê hebû. Yek jê mijara kampa Holê bû, ew dixwaze bi carê de yanî bi temamî vala bibe û ew jî yanî bi hezaran malbatên ê DAIŞ'î tê de hene, ev yek e. Herwiha ew mesela Navendên yan jî girtîgehên ê ku DAIŞ'ê li xwe digire, ew jî dixwaze têxe bin kontrola xwe. Li gelek cara di wan danûsandinên ku di navbera wan Hêzên Sûriya Demokratîk dibû, dixwestin têxin bin dest xwe. Eger têkev dest wan ka wê çawa serederiyê bi wê yekê bike kes nizane ji ber ku yanî gelek yanî yew wek mînak yanî hinek hene Mirovên ê ê rayedarên hikûmeta Dîmeşqê di van girtîgeha de heye. Gelo wê hepsî bimîn ya wê wan berde em em nizanin. Ji ber ku bingeha van komên çekdar ê li Sûrî û a DAIŞ heman bingeh in, cîhadîst in û herwiha tekfîrî ne. Bo wilo yanî rewşa a a şerê li dijî DAIŞ wê aloztir bibe di rojên bê de. باشە بەڵام ئەوروپا و هەروەها ئەمریکا وڵاتان و کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی ئاگاداری ئەو دۆخەن کە ئێستا لە سووریا دەگوزەرێت و هاوکات مەترسییەکان و لێکەوتەکانی، پێتوایە ئەوان هەڵوێستێکی ڕوون و ئاشکرایان سەبارەت بەم بارودۆخە دەبێت؟ ڤان وڵاتان هەنە بەلکی دەورێ دە یانی هن رایەدار کۆنگرێسمانên ئەمریکی هەنە û tenê jî birêz Barak gotinek ji bo mesela lihevkirinê gotiye. Lê rewşa a leşkerî a ku koalîsyon erkê ku jê tê xwestin di baweriya min de pê ranebûye, ev şer ranewestandiye her wiha bi bi ti ew gavên ku tê xwestin ji bo ku şer û alozî kêm bibe heta vê gavê nekiriye. Tenê belkî Carekê du cara balafirê wan derket ezman do roja do lê îro ti destwerdan çênebûyî û hewldan çênebûyî ji bo vî şerî rawestîne. Belkî tenê belkî eger eger gerekê bike yanî dewriyak A koalîsyonê derkeve cihê aloziyê wê hêzên hikûmeta Dîmeşqê êrîşê xwe rawestîne lê vê gavê nake. Sedem çi em jî yanî ji me re ne zelal e. Ji bo wilo yanî bêdengiyek heye pê. Bale kemek ber li êsta Mezlûm Ebdî بەرەو دمشق بەڕێکەوت و گەیشتە دمشق و پەیوەندیەکی تەلەفۆنیشی لەگەڵ ئەحمەد شار ئەنجام داوە بۆی کە بتوانێت دۆخەکە ئارام بکاتەوە. پێتوایە ئەمە کاریگەری لەسەر هێورکردنەوەی بارودۆخەکە دەبێت یا ڕاگرتنی هێرشەکان و پێشڕەویەکانی سوپای عەرەبی سووریا؟ یانی ev civînên ê ku li Hewlêrê çêbû û yanî ev mijar dibe ku tê hatiye gotûbêjkirin. Çendîn xal tê de hebin em heta vê gavê ne zelal e lê gelekî giring e ku şer û pêkdadan û pevçûn raweste di navbera aliyan de. Her wiha rewşa aramiya deverê nekeve xeterekê mezin ji ber ku ana yanî baş li hev ketî ev rewş têkil bûye. Her wiha yanî koçberî jî çêdibe hêdî hêdî wirde wirde çêdibe di nav xelkên deverê û em nizanin yanî ka wê binpêkirinên ê Dîmeşqê wê çawa bi derheqên xelkên van devera de. Yanî tolhildan çêdibe di mijarên wilo de, nearamî çêdibe, dizî û talanî pir çêbûyî heta vê gavê lê ew deverên ê ku Hêzên Sûriya Demokratîk jê vekişiyane û hikûmeta Dîmeşqê ketiye bo wilo rewş tevlihev dibe bêtir. Baş e. پێت وایە لە گەری بەردەوامی ئەم بارودۆخە چە گۆڕانکارییەک لە نەخشەی سیاسی سووریا ڕوودەدات؟ هێviyên ê ku li ser Hêzên Sûriya Demokratîk dihat girêdan ji aliyên Sûriya ve da ku ev hêz hebe wê gerentiyê ji wî welatî ku nere bi aliyê Welatekî tundrew ne grûpên çekdar ên cîhadîst wê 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 kontrol bike ya jî wê birêve bibe. Ew hêvî hebû ku yanî welatekî hevbeş bi di navbera pêkhateyan de sîstemek, rejîmek nenavendî tê de peyda bibe, demokrasî kêm zêde yan jî ewlehiya pêkhateya bi kêmanî peyda bibe. Ev gava tê avêtin ji aliyê hikûmeta Dîmeşqê ve û rûdanên ku çêdibe ew hêvî kêmtir dibe. Yanî atmosfera a tundrewiyê wê rûbera wê tir bibe eger ku deverên din têkevin bin kontrola hikûmeta Dîmeşqê û her wiha ew Em bêjin proseya yan pêvajoya şerê li dijî DAIŞ'ê wê wê têk here. باشە پێت وایە کە پێشڕەویەکانی حکوومەتی سووریا تا کوێ بێت و بڵێن سوپای عەرەبی سووریا ئەڵێی مەترسی دروست دەبێت ئەگەر چەند ناوچەیەکی دیکەش بکەوێتە ژێر دەسەڵاتی سوپای عەرەبی سووریاوە ئەو ناوچانە کامانەن کە ئەگەری هەیە سوپای عەرەبی سووریا بەرەو ئەو ناوچانەش بۆ کۆنترۆڵکردنی بڕوات؟ Ku karekî leşkerî berfireh çênebe li meydanê û rawestandinek jêr çênebe, dibe ku bigihêje sînorê Kurdistana Iraqê yan jî sînorê Iraqê bi xwe jî yanî bo wilo yanî metirsî li cî ye û ji xwe yanî Rêveberiya Xweser jî seferberiya giştî jî ragihandî da ku ti alozî li nav van deverên ê kurdî çênebe û xweragir be û dikaribe di ber xwe bide eger ku rûdanek ewlehî çêbibe. بەڵێ زۆر سپاس دەکەم بەڕێز عەبدولحەلیم سلێمان ڕۆژنامەنووس لە قامیشلۆوە لەگەڵ کوردستان 24 بووی سپاس.